Em hurmetê ji wan re jî digirin. Yanî her kes û xwesteka wî mesela ji bo çi stranê bixwaze bê bêjê zewqayî mesela ser kuja stranê bê. Cuda ye rast. Cuda ye her. Ka em tişta guhdarî kin. Em ê Ebdulkerîm Şêxo bêjin. Bê. Kerem. Tê kîja bêjin? Eşkere bû. Eşkere bû. Eşkere bû xapin te Tevdere bû nisrin te Eşkere bû xapin te Tevdere bû nisrin te Zaman bitenê Zaman bitenê Tu bûyî bû tu dekenê Zaman bitenê tenê Zaman bitenê Tu bûyî bû tu dekenê. Dilber kanî sozê te Her buhara û gulên te Dilber kanî sozê te Her buhara û gulên te Zaman bê tenê Zaman bê tenê Tu bûyî bû tu dikenê Zaman bê tenê tenê Zaman bê tenê Tu bûyî bû tu dikenê. Ev çi dil bû dilê te Xwîn dirawî canê te Ev çi dil bû dilê te Xwîn dirawî canê te Zaman bê tenê Zaman bê tenê Tu bûyî bû tu dikenê Zaman bê tenê tenê Zaman bê tenê Tu bûyî bû tu dikenê. Her bijî, her bijî. Spas. Dengê te li dinê be. Sağ bî. Spas. Dil û can distirê ha. Erê xuyayê Dil û can hestê. distirê. Hestê ne gote te hestê ehlê Enterî îro dikenin. Erê her du ji Enteriyê ne pesnê hev didin. Pesnê hev didin. Bi rastî em li ne yanî wallah kêfxweş dibim ku xurtê wilo behremendî ne bi rastî ehlê Hesekê jî. Yanî gelek mêvanê me hatine wilo bi temen biçûk û heme xwe fêr dikin û heme zane ne yanî ev derê ev zîrekbûn e yanî ji ber wê kêfa me tê em kêfxweş dibin ji ber wilo em Bi taybet behremendên di vî temenê biçûk di navbera 18 û 20 de ku wek lev qes amûrên tembûrê dixin, dengê wan xweş e, stranan ezber dikin. Kesî malbat malbatê jî hunermend tune ye, hûn ji ber xwe xwe tişkî gelekî cuda ye bi rastî. Pir xweş.